Ev temaşevanên hêja, ev dîmenê ciwan, ev studyom, stadyoma ciwan ne Barcelona ye, ji xwe re hesab bikin. Ne Mönchengladbach e, ne Bayern München e, ev der Kobanê ye. Kobanê. Li Kobanê stadyumeke futbolê ya mezin û modern hatiye amadekirin. Ev cara yekemîn e ku Kobanê stadyumeke futbolê ya bi vî rengî dimîne. Li ser xêrê be, pîroz be. Çi xweş e mirov bajarekî Kurdistanê ku şer lê çêbûye, temaşevanên hêja şerê DAIŞ'ê lê çêbûye. DAIŞ'ê xwest Kobanê bike Eynul Îslam, Ereban xwest bike Eynul Ereb, lê Kobanê her Kobanê ma. Kobaniya Kurdan ma. Navê vê stadyomê Şehîd Bawer e. Li gorî planê wê meha dehan, meha bê bi temamî were vekirin û wê êdî lîstikvanên futbolê li ser li wê stadyomê bilîzin. 5000 kes dikarin tê de bi cî bibin, bibînin. Bi kesk û sor û zer hatiye amadekirin stadyoma Kobanê. Belê, li ser xêrê be, pîroz be. Beşek ji keleha dîrokî ya Helebê ku yek ji kevintirîn û mezintirîn kelehên cîhanê ye, hatiye nûjenkirin û bi wê munasebetê jî festîvaleke hunerî çêbûye lê. Dîroka keleha Helebê xwe dirêjî berî 3000 sal dike. 3000 sal berî zayînê yanî. Wê kelehê mazûvaniya gelek şaristaniyan kir. Bi taybetî Eyûbiyan. Di wê demê de geşepêdaneke gelekî mezin çêbû. Xelkê Helebê kêfxweşiya xwe bi wê gavê nîşan didin û dixwazin beşên din ên kelehê jî di zûtirîn dem de bên nûjenkirin ji bo ku ew weke sembolekê bimîne û geştyaran bi aliyê xwe ve bikişîne. Kelehê di salên şer de û di erdheja 2023 de ziyaneke gelekî mezin dîtibû. Keleha Helebê ye piştî nûjenkirina beşekî wê. Bi vê helkeftê festîvaleke hunerî hate sazkirin. Xelkê Heleb hêvî dikin di demên bê de hikûmet dest bi nûjenkirina beşên din jî bike. Qonaxa yekem ji projeya Şehbanû bi dawî bû ku pêk dihat ji nûjenkirina beşên Kela Helebê û ronîkirina wê. Hêvî dikin qonaxên bê jî beşên zêdetir ji kelhê li xwe bigire da ku weke semboleke navendî bimîne û bala geştyaran bikişîne. Keleha Helebê yeke ji kevintirîn û mezintirîn kelehên cîhanê. Dîroka wê vedigere 3000 salan beriya zayînê. Mazûvaniya şaristaniyên weke Hîtî, Aramî, Yûnanî, Romanî û Bîzantî û Erebên Misilman kiriye. تشرفت اليوم بحضور افتتاح قلعة حلب. Serfiraz im îro bi vekirina Keleha Helebê. Keleha cîhanê. Ji bo me wek xelkê Helebê şanaziya ku ev keleha me heye. Em daxwazê ji Wezareta Çand û Wezareta Ragihandinê û hemû wezaretan dikin ku bi hev re festîvalên wiha organîze bikin ji bo nasandina kultura Sûrî û Helebî. Di serdema Eyûbiyan de pêşketineke mezin di warê berfirehkirina kelehê de çêbû. Bi taybetî di serdema Zahir Xaziyê kurê Selahedînê Eyûbî de ku ew keleh careke din vejand û ava kir û xweşik kir. Ev milet wiha dike ku tu kêfxweş bibî. Ev miletê Helebî ye ku ji kêfxweşiyê û hunerê hez dike. Lewma ez li vir im ku piştî 13 salan li pêş wan stranan bêjim. Di salên şer de gelek zerar gihişte kelehê. Her wiha erdheja sala 2023 an bandoreke mezin li beşên wê kir. Weke minareya Mizgefta Eyûbî ku beşeke zêde jê wêran bûbû. Nûşîn Hemê, Rûdaw.